Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja em vê hefteyê hatin navçeya Xelfetiyê ya Rihayê. Ev navçe cî û warê ji dayikbûna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. 77 sal berê çend kîlometre li pêş vê derê li gundê Amarayê hat dinê. Xelkê Kurd Kurdistanî jî ji bajarên Bakurê Kurdistanê her sal çarê Nîsanê de tên vê derê û rojbûna Rêberê xwe pîroz dikin. Em ê hem ji xelkê ku hatine vir, Kurdistaniyên ku hatine vir bipirsin rojbûna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tê çi manê, tê çi watê ji bo wan çi îfade dike û her wiha pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku ji aliyê Rêberê Gelê Kurd ve hatiye destpêkirin ber bi ku ve diçe bipirsin. Bernama me dest pê dike. Hûn dixwazin li vê derê çi peyamê bidin û çi bikin? Ez jî bernama we pîroz dikim we vê derfetê da me. Em ji Amedê hatine, ji navçeya Reza ji Amedê ji gundê wê em hatine. Îro hûn jî dizanin sibê salvegera serok yan ji dayikbûna wî çarê Nîsanê yî. Her sal em dihatin mixabin çend sala qedexe kirin em nikarî bata lê niha em dîsa vay îsal vez dîsa tevê din xwe ji pêşe salê din berê tevê bûm. Ji bo ku ji dayikbûna serok em ji bo wî hewê hatin. Tê çi maneyê ji bo wî we ji dayikbûna Rêzdar Ocalan? Ve ji bona çi tê çi war tê we jînek yanî ji nû ve xwe jiyan dike. Ji warê jinê de, ji warê hebûna civakê de, ji warê kurdewarî de. Mesela Kurda berê xwe nas nedikir. Mesela dema ku serok derket di dest vê hereketê kir me xwe bi serokatî nas kir. Me da mafê jinê derxist, mafê Kurda derxist holê em her tişî bi xêra serokatî hîn bûn. Bi serok em hîn bûn. Hûn ê her sal wisa bê Birêz Ocalan vê rojê pîroz bikin. Yanî gerek pêwîst e Ocalan di girtîgehê de be û hûn jî li vir pîrozbahiyê bikin. Naxêr, naxêr. Niha ez wê rojê ji rast ez tevî bernamakê bûm. Min got sala were di Newrozê de an jî di çarê Nîsanê de em serokê xwe re em bi vê coşa me bi serokatî re be. Zaten hêviya me herî mezin jî wê ye. Zaten gerek niha serok zû de di nav me de ba. Bi rastî jî em hinkî bi me mafkî derengmayî jî gerek serok niha zû li nav me de ba. Ji ber hem Newrozê em bi milyona însan tê mirov tê ba hev û li Amarayê jî wilo ji bo rengî serok nav me de be hîn jî em ê zaten ya girîng jî ew gerek serok bê berdan lazim. Yanî hûn azadiya fizîkî dixwazin gelo? Rast rast im. Zaten azadiya fizîkî ya serok dixwazin û zaten berî serok yanî serok jî û tevayî zaten serok bê berdan tevayê girtiya Îro di zîndana de ne em azadiya wan jî dixwazin. Birêz Demirtaş jî ew jî di girtîgehê de yî ji bo tişkî yanî ji sal zaz rast fîgen temamê girtîgeha de di girtîgehê de ne bi rastî jî ji bo çi gotî gotî yanî sade ji bo sal tenatê xwe nehêle. Yani tişkî Demirtaş jî tune yî. Û ê serok jî gerek zû dihatibe berdan yanî. Tu hatî vir çi tu ji ku hatî vê derê tu dixwazî peyama te çi ye tu dixwazî çi bêjî? Ez ji Bismil qeza Diyarbekir hatime ji bo rojbûna serok di çarê Nîsanê de Xwedê Teala wî aniye dinyayê Xwedê wî ji bo Kurda aniye dinyayê. Özellikle ji bo ji bo jinê Kurd pir jî jina. Heger ew nebûna sebebê me em nedixuya bûn. Zilma dewletê ser mêr hebû az mêra jî ser pîrekê hebû. Em di qurbana wî bin hatiye dinyayê. Ji me re hatiye dinyayê. Û ez dixwazim salik wer vî salik di were serok di nav me de be û berî salê jî gerek serok were nav me. Ma vê barişa hanê ya vira ye, barişa çi ye? Barişak ji alîkî de çê nabe. Barişa em dixwazin ji her du aliya de ji dewlet nik bavêje û Orta Doğî bira sakîn bibe û bira miletê me sakîn bibe û bira barişeke bi rûmet were welatê me. Em barişa bi rûmet dixwazin. Bê rûmet were ne. Vê qar biratiya gela ji me re tişkî nake. Bira biratiya gela em gelê risitqane. Bira biratiya gela bi rastî be bi ronî be. Çav şer ketiye dibê qey wê filan kes bi ser keve ez jî li vira dîsa tadil Kurda bikim. Nema wê ya nema çêdibe. Ew ê were, ew ê roja Kurda were înşallah wê were. Ez têm çavê we spas dikim ji kanala we re û ji temamê hepsiyê pîrek re silava dikim, ê zilama re silava dikim. Berxwedana me jiyan e, berxwedan serê çiya ye, berxwedan nava hepsa ye. Zor spas. Ez têm çavê we. Tu ji ku hatî Xelfetiyê hat armanca hatina we çi ye? Tu dixwazî çi bêjî peyama te çi ye? Belê em ji herêma Çukur û Wajedenê ji bajarê Ceyhanê navçeya Ceyhanê tevlî meşa çarê Nîsanê bûme. Li serî de çarê Nîsanê li kesayeta birêz Abdullah Ocalan tevahiyê gelê Kurd rojbûna xwe pîroz dikim. Hatina me ya îro li vir xwedîderketina çarê Nîsanê xwedîderketina serokatiya gelê Kurd birêz Abdullah Ocalan ji bona rojbûna wî em hatine hevalê jî. Tu ji ku hatî Xelfetî tevlî vê pîrozbahiyê bûyî? Armanca tevlîbûna te vê pîrozbahiyê çi ye? Peyama te çi ye? Belê. Ez ji Bakirê Kurdistanê bajarê Edenê hatim. Armanca hatina me bi rastî pîrozbahiya bi rojbûna Seroka bes têrê nake. Ji ber ku vejîna Kurd e. Yani îro Kurd di Rojhilata Navîn de bi vejîna Serokatî hat li dinyayê hatin nasandin. Bi serî de em vê rojê li rêberê rêberan serokatî pîroz dikin û li hevalên ku di vê tekoşînê de şehîd ketine pîroz dikin. Bi taybetî jî li hevalê rê heval heval Mahsûm û heval Mistefa ji ber ku şehîdê Amara yekemîn bûn. Ji ber vî çendî hest têrê nakim bêguman lê belê mirov dixwaze dîsa wan hevara her tim di dil û canê xwe de bîr bîne lê belê îro rokê weka îro çawa serokatî ji gelê Kurd de vî diyar kiriye ji ber pîrozbahî ji me re îro wek roja nû ye wek rojekî nû ye em Kurd bi rojbûna serokatî Ez bawerim hat nasandin li hemû dinyayê. Gotinê têrê nakin yani serokatî gotinê têrê nakin bes pêvajoyekî dest pê kiriye pêvajo jî ez bawerim yani tişta ku serokatî giranbihaya gotinê wî ez bawerim ji heq de ne de neketin ji ber ku paradîgmayê serokatî û felsefê serokatî tiştê ku anî holê pergal Di tengasiyê de. Birêz Ocalan qala qanûnên aştî û azadiyê dike. Ev ji bo we tên çi maneyên qanûnên azadî û aştiyê? Belê wek rêzdar Ocalan jî vî pêk pey gotibû yani cumhuriyetekî demokratîk ku wek xalê ku vê dawiyê ji bo entegrasyonê gotibû gelek tişta gotibû yani jiyana komîn komîna gel di hemû welatan de di hemû eka de rojhilata navîn de bê avakirin. Ez bawerim di binê vê sîwanê de hemû gelên bindest wê ji vê vê yekê bigirin wê wê nîmetê wê fêkî ji wê jê bigirin. Dubare dîsa li gelê Rojhilata Navîn û li gelê bindest pîroz dikin vê roja nû. Tu ji ku hatî tevlî vê pîrozbahiyê dibî, armanca hatina te çi ye? Ez ji Farqînê hatim. Armanca min a vira ku tevlî bûme rêberê rêberan û rêberê hemî hemî gelan Serok Apo rojbûna wî pîroz dikim. Rojbûna wî rojbûna gelê Kurd e, rojbûna wî rojbûna hemî gelê bindesta ye û em Ewa me ew e înşallah ku îsal ew ê serok azad bibe. Tu ji ku tevlî vê pîrozbahiyê bûyî, tevlî vê şahiyê bûyî, armanca hatina te çi ye, tu çi dixwazî bêjî? Ez ez hatime virê yanî sey serok û po hatim. Ew rihê min e, dilê min e, sey wî hatime virê. Ez ji virê me ma ez sey wî ez herû werime virê. Ev dezgeh hûn tiştekî difiroşin bo alîkariyê piştevaniyê bo çi ye hûn çi dikin? Em ji hiro ji bo serok apê me hiro rojbûna wê ye ev dimê rojbûna wê jî mibarek be em dixwazin ku roj derkeve azad be em vî tiştî jî bo hevalê xwe ya dayikê aşitiya em difiroşin em dixwazin ku serokê me bira azadî bibe rojbûna wê pîroz be ey serok apo. Wala ez ji Riha merkezê hatim ser navê Tutuklu ve Hükümlerle Dayanışma Derneği Tuayder Rihayê hatine. Vi derî em ser navê Tuayder em dayanışma amaçlı alîkarî em kom dikin. Em pîroz dikin gelê me jî bi rastî kêfxweşî tevlî dibe. Em gelê xwe jî pîroz dikin. Ser navê çarê Nîsanê jî em Serok Apo rojbûna Serok Apo jî pîroz dikin. Mala Xwedê ava ku ro bû ava. Spas dikim. Rojbûna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e li vê derê stand hatine vekirin. Tu bi xwe jî li ber van standa ye ez bawer im. Tu hem bi wesîla vê roja pîroz ku Kurd wek pîroz xwe re dibînin û vê şahiyê tu çawa dibînî? Ev li heman demê jî li Kurdistanê li Tirkiyê gel hatine ba hev. Em jî li vê derê me standeke xwarinê vekiriye. Ev gel ji mala xwe çi destê wan hatin aşê xwe, nanê xwe hatin bi gelê xwe re parve kirin li vê derê. Şîv vekirin, me standa şîvê vekir. Em bi vê standa şîvê ve jî rojbûna ku em pê hatin vê derê, em me gihand vê aslê, em pîroz dikin û em mesrefê xwe yê ku pê hatine vê derê, pê gelê me yê ku hatî vê derê em bi şîvê, standa şîvê ve qarşilamîş dikin. Ev ya kî ye ev standa kîjan sazî ye? A TJA'yê û a TUAYDER'ê ye. Hûn tiştan difiroşin wek piştevaniyê. Erê wek piştevaniyê em pê mesrefê xwe yê hatina vê derê derdixin. Tu ji kî derê hatî vê derê armanca hatina te vê derê çi ye? Belê ez ji Rihayê hatime. Armanca me vê derê rojbûna Serok Apo yê rojbûna gelê Kurd, rojbûna hemî gelê Kurd û a jina ye. A duyemî jî li vê derê me starta xwe vekiriye. Ame û tuayê derê em tişta difiroşin. Em bi hemî aliyek karî hev dikin. Zor spas. Spas dikim. Yadê tevî vê navseriya xwe, vî temenê xwe te lê xistiye tu hatî vê şahiyê, armanca hatina te vê şahiyê çi ye? Tu çi dixwazî bêjî peyama te çi ye? Peyama me sire heta emrê em dixwin guniya serokê xwe silam dikî. Hezar silam sire heta emrê silamê me lî bin. Dixwin guniya wî em pîroz dikî. Ji extiyariya xwe roja serokatî hatiye girtinê heta îro ez ser lingê xwe me. Dinya hemî jî zane. Serokê me serokê delal e. Serokê me ne wek serok e. Serokê me mîrarê oçîtiyê ye. Oçîtiyê ji her kesê re dixwaze. Ev venî 26 salê dize ev yê di xetayê wî çi bî? Robî masê oçîtiyê anîn danî holê me got qey serokê me bîne dêne ser masê. Ne dihêlin ebûqatê wî biçin ser wî ne dihêlin gelê wî biçin serê wî. Dixwazî sala bê çawa bibe hûn rojbûneka çawa pîroz? Ez dixwazim nêv gelê xwe de bim. Ez dixwazim bi nêv gelê xwe de hûlî ji bi timê bajar ji bi timê Kurdistanê bêne ser wî dixwim gîniya wî em pîroz dikî. Xwedê Teala xweşikê bîne, Xwedê vê xwînê bisekinîne, Xwedê derê heps û zindana veke, Xwedê serokê me azad bike, em serokê xwe nêv xwe de bibînin. Zor spas. Armanca hatina te vê pîrozbahiyê çi ye? Wala ez hatime silav û hurmetê xwe ji çapemeniya xwe û ji we re dikim, ked û emeka we re dikim, em ji wî serokê xwe hatine. Îro em şû serokê xwe li vira hanêne. Te dî çawa milet çer bê em here hecê tewa bikin. Em jî hatine îro ji bo serokê xwe em hatine here mala wan tewa bikin. Spas. Tu hatî çi? Wala em ji bo serok hatine. Em ji bûne xatirê çavê serok hatine û înşallah bi qeweta Xwedê serok derê em hewa derê dî jêr kêfê bikin. Û zarokê me jî derê û serokê me jî derê. O wela baweriya me jî bi Tirkiyê tune nizanim. Tu ji ku hatî? Amedê. Amedê hatî. Ewala. Xêr hatî. Yadê tu xêr hatî tu ji ku hatî armanca hatina te çi ye peyama te çi ye? Em ji bona serokê xwe hatine. Doğum günü serok Apo em ji bona serok hatine. Em ji em Sêrtê ne em ji Mêrsînê hatine. Çend sal e tên vê pîrozbahiyê? Wallah eva ez zû ve em tên. Eva sê çar sal em tên. Hema wê wisa dewam bike. Wê serokê we di hepsê de be hûn ê jî werin li vir pîrozbahiyê bikin wisa dibe? Rewa em çawa çêkin? Me divê azadî çêbin, me divê aşitî çêbin. Em çi bikîn? Serok libê. Vê temenê te tu nikarî li ser xwe bisekinî û tu hatî vê rojê tevlî vê pîrozbahiyê bûyî tu çima hatî? Ez eşq û evîniya serok hatime. Serok em çehv kirine, serok em guh kirine, serok em zana kirine, serok em înşallah tê me azad jî biket. Xwedê Teala dete xatê hebîbê xwe, Xwedê Teala ji wê hestê dete berda hemî imûmê girtiya hemiyan. Vêca ne serokê me be em şer ne, em kêrtir nayên bê serokê xwe. Deka pazê bê şivan berdê wê de kêr çi tê? Ne weye. Weke weke şivanê me Kurdan hemiyê bî. Vêca guh em guh kirine, em çev kirine, em eqil kirine. Vêca em jî ji bona xatirê wê û hem sek û polûko jî em têne doğum gînoyê. Ne zehmet bû tu werî? Xwedê ne zehmet ji min re ne zehmet e. Ber çevê min o êk biçe. Jê re seb xatirê wê ber çevê min o êk. Ey wallah. Ji ku hatî? Wala em eslê xwe Sêrtî ne. Ji kî dera Sêrtê? Perwariyê. Berwariyê. Belê. Û em misê eva 15 sal em hatî Misêrînê. Axê Mêrsînê. Mêrsînê. Mêrsînê dimînî. Belê. Ey wallah. Çima venagerî welat? Xwedê em niko biçî. Hemî xirabî, hemî ma boş em hatî. Kîjan gund? Gundê me Hêşetê. Hêşet. Ey wala hemî deh mal, 12 mal tê de tune. Naxwazin vegerin gundê xwe ser ewarê xwe. Serokê me azad bî em nêkor bî biçî. Serokê me azad nebe em naçî. Tu ji ku hatî vê pîrozbahiyê? Tu çima hatî mesaj û peyama te çi? Mêrsînê tên, em ji bo serok tên, em ji bo yanî serok nav me de nîne belê hema nav me de dîsa. Em bêjin nav me de nîne niha hema yanî hemû serokî nav me de, hemû serokî nav me de. Em jî bo rojbîniya serok hatine, bo dixumgirina serok hatine, me li Mêrsînê jî çêkir. Me li Mêrsînê sê cihan çêkir. Me hem dorik me me li partiyê jî çêkir, me li mala jinan jî çêkir. Derneka me jinan heye li Mêrsînê. Me derneka jinan Peyama te ji bo wî birêz Ocalan çi ye? Wellahî ewa me bi Ocalan ez dibêjim bila berde bila tişta bikevîte dinyayê, bila silaheta bikevîte dinyayê, bila bariş kevîte dinyayê. Bila hews û zîndanê me derkevin, hews û zîndan hemû tê de nexweş in. Yanî me divêtin gele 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 ya önemli hewsî hews û zîndan bêne berdan. Hews û zîndanê me de yê divê ew ê de ne em gele pê ew ê dît bin. Nexweş hene tê de, seqet tê de hene, hemû tê de mirin, hemû tê de nexweş bûn. Cezayê wan xilas bîtin naberdan. Û vêca gele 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 sîpas kem ji bo hewe jî û ser serê ser çavê me hatin ser serê. Ji bo çarê Nîsanê ev şahiya ku ji bo vê rojbûnê tê pîrozkirin dixwazî çi bêjî? Ez çarê Nîsanê li Serokê Seroka Birêz Abdullah Öcalan pîroz dikim. Rojbûna wî pîroz bê Xwedê salê xweşî geş bidiyê Rebî. Em êşa wî nebînin înşellah bi saya wî bi saya timameta hevala em ê bi ser kevin qeweta Xwedê ji niha şûn de em dixwazin aşitî çê bibê tişkî xweş çê bibê em hemû birayê hev bin em hemû destê xwe bidin hev em aşitiyê dixwazin. Zor spas. Spas. Rêzdar Öcalan 27 sale li girtîgehê ye. Bê wî rojbûna wî tê pîrozkirin. Tu çi dixwazî bêjî? Yanî her ew ê li girtîgehê be hûn ê jî rojbûna wî pîroz kirin. Wisa dibe? Çiqas serokatî îro ne li cem me bijî, serokatî îro li qelbê me de ye, dilê me de ye. Serokatî roniya me ye. Hey çiqas li girtîgehê li destê dijmin de bijî. Fizîka wî li yani rihê wî bede ewka wî zîhniyeta wî nav me de ye dilê me de ye. Em rojbûna serokatiyê xwe ne li wî bi tenê tamamê gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikin. Li 60 milyon Kurd pîroz dikin. Li gerîlayê serê çiya pîroz dikin. Li girtîgehê hefs û zîndana pîroz dikin. Binê çi roja xweş heta îro çiqa baran û çiqa şilî bû em îro ber bi rojê de hatin. Ber bi roja azadiyê. Em dixwazin azadî were. Tabi azadî jî tek taraflı biçikî sıkıntı ye. Hey çiqa sıkıntı jî baweriya me wisa pê heye kî baweriya me serokê me û vê hereketê re heye. Xwe encam çi dibira vê vê ev xelqê bi ser keve. Hey bedelî çiqa giran jî bedel vê hevin. Bedel çiqa giran bê dan bê dan îlekî vê ev Kurd miletê bi ser keve. Bijî Kurd û Kurdistan serok rojbûna Serok Abol tamamê Kurd û Kurdistan pîroz be. Zor spas. Heta Rêz Ocalan azad nebe azadiya Kurda tune. Ew yek. Û ez dixwazim banga min li bi tûmê Kurda heye. Bibin yek dev ji vê qirêja pîs berdin, dev ji wê sîliha sernivz berdin, serê xwe rakin ne nanê wa tê xwarin, ne ava wa tê vexwarin, ne mêja wa dibe, ne heca wa pê dibe. Ev yek. Çima? Xûna lawê te li vir dirije, ew li wir wî heqî disînin pê diçin hecê ew nabe. Ez dixwazim her çar parçê Kurdistanê bibin yek, ez jî koçer im, ez ji Sêrtê 94ê de ez goçmenî Edene bûme. Eva 33 sal e ketî 33ya. Ez çoyî Edene her sal em tên îsal em derbas bûne. Ti cara nehiştiye derbas bûm. Emrê Xwedê çiqas sal em tên me dizivirînin. Ez îsal derbas bûm. Îsal serbestî hebû hinek. Ev serbestî ji ku hat o zeman? Ew ji ba serok hatiye. Ew serbestî ji ba serok hatiye. Ji ba delalê me ji serê çê hatiye. Ba şervane hatiye. Ba yekîtiya Kurda hatiye. Ez dixwazim Kurd yek bin. Yek bin. Yek bin. Heta em nebin yek em ê herin yek bi yek. Peyama te çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Hatina te vê derê ji bo çi ye? Tabî ki ewilê hatina ser dinyayê serokatî û way dijî me divê kî serokatê me azad bibe. Ev sala warê way îro me serokatê xwe cem xwe divê. Heft jî bes biratî jî em dibêjî heta sonê biratî, aştî heta sona aştî û wekevî û heta sona wekevî û bila yasan yên tê xwestin jî bila yên dibêjin bila bikin. Pêvajo li gorî dilê we dimeşe? Wellahî gore dilê me hûrê dimeşe. Gel serokatê xwe xweyî derket hem Newrozê de û heştê Adarê de jî û ve vê de jî tu dibînî hê miletên me rê de ne hê nekone vê dê. Alê serokatiyê de tu problema me tune ama yên qarşiyê me de baweriya min wana ye. Nexwe serokatiya me de û stratejî danî nav êxistî gündemê de rast e. Ancak biratiya gela, rastî biratiya gela bimeşê, nexwe nameşê. Temaşevanên hêja em vê hefteyê jî gihîştin dawiya bernameya xwe a Dengê Civakê. Em îro li Xelfetiyê li navçe cî û warê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bûn. Li vê derê pîrozbahiya rojbûna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hat pîrozkirin. Me ji her kî pirs kir ew dibêjin ne sala bê demeka demildest kurt de Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan em bi awayekî fizîkî di nav xwe de dixwazin. Her wiha her welatiyê ku axivîn destnîşan kirin ku aştî û civaka demokratîk bê mîmarê xwe nabe. Mîmarê wê li girtîgehê be û pêvajo li derve were birêvebirin ev ya nakokî ye. Ew dixwazin ku êdî Abdullah Ocalan bigihîje azadiya xwe û azadiya gelê Kurd bi azadiya Abdullah Ocalan were mîsogerkirin. Em jî bi vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeka din her şad û bextewar bin.